Di çarçeva çalakiyên Yeketiya Xwendekarên Kurd li Sûrî Şaxê Kobanê xolek ji bo fêrkirina zarokan li ser tiştê bingehî ji zimanê Erebî, İngilîzî, Frensî dest pê kir. Ev xola lê beşdar bû zarokên ku temenê wan 6 salî ta 13 salî û hejmara wan nêzîkî 50 şagirtî bû. û ev xola wê berdewam kê bêhtirî di heyva. كوباني مع دورات هكذا زور من مجموعة كيس لهم كريم وزور تشوف مع انه هو وضع انه هذا وكرسن خواندنا كانت نفعت وزنهم بقي ان ايامي مكتبة وخواندنا والحمد لله خارج دوري دروسي تقوية دتنا زوريانا طلابنا سبي إنه مكتب العلم وطنا قرتنا سبي اشتر عندنا نكهذا وعندنا مستوى مرحلية كنا أنها حاليا تقوية بلش كريمة ومستواها حاليا نابر خرابا جمع ابتدائي صفياتي شكل مستوى يعني كامل يعني نيرندن أم كهنا تدريب كنا Mamosteyên vê xolê tevehî ji endamên Yeketiya Xwendekarên Kurd li Sûrî û girîngiya vê xolê tê ji ber ku 3 salan û vir da tixomxorî bi dibistanan tune bû. Ji ber ku dadvanî li ser mamosteyên dibistanan tune bû. مواد دوراتنا وكرنج مرحله ابتدائي وجعدادي را لانه مكتب الجامعه ناصحين ديدانا وتنا عم ناخذ واجي واندابه عم دورات تقويه انجليزيه وعربي ورياضيات وشكافه مراحل دازاني وان شاء الله اما بيرج من هيج درس بدنا از هاتما دوره بستینم از هاتما درسا بستینم درس نخواشن انس ترخوش ده استاذن درس خوش دادن انساتین درس خوش دادن البره پر خوش مری حزق درسا بستینه Li vir Yeketiya Xwendekarên Kurd li Sûrî xast ku bi istûbariya xeraban divê rewşa nazik û dijwar da û metirsinek li cem wan heye ku ev nefşa ji xwandinê bêpar bimîne. Tiştê ku dihlê Yeketiya Xwendekaran bi va çalakiyan rabe ne dirav û ne nav lê ew vîna wanî bêhêz ku dixwazin xizmeta civakan bikin. Cîhan Elî, Bername Ark, Kobanî.